Guhdarên Hîvî FM dem baş, ez Xîtam Yûsif bi we re me di koşeya teknoşiyan de. Û kêşeya ku îro em li ser biaxivin ew e ku demê cîhazên mirov werin tefandin û nema kar bikê. Çi sedem in ji xeyrê ketina cîhaz? Abdullah yê ku vî warî de kar dike yê ji me re bide xuyakirin sedema tefandina cîhaza û hin şîret li ser vê kêşeyê bike. Cihaz gelek tên tefandî cem me û sebebê wa gelek hene. Hene qaîda şehm Bikûn şikestiye, hin jê şahinê wa neşexal in, hin jê batariyê wa ziwa bîne bikûne û fetreke neşehinandîn yan jê hiştine heta batariya wê ziwa bê û hinek jê hene têne ji me re batariyê wa û ew gelek têne ji me re jî batariyê wa kiliz girtine netîca wê didine zimanê xwe ev tişta hine gelkî ne baş e ji batariyê re jî û cîhaz re jî. Yani wextê didine zimanê xwe batarî şil dibe û wextê deynin ser cîhaz ew şilbûn dibe kilis. Wextê ew kilis pê ve çê dibe nahêlê cîhaz bişuxulê û ew jî li malê wextê cîhaz ware sekinî batarya xwe derxin lê mêzênin çav xuyayî ye no kilis girtiye û çawa tê helandin paqij bikin serê kêrkekî yan kinêksekî taze pê ve bihefînin paqij bikin û wextê kilis girtibê mişkila we dihelihê li malê ne hewceye werin cem me û ya dîtir wextê batariyê bi ca ziwabî bê ew dikarin li cem xwe malê bat ev şahinê dîwara hene yê eqreb ji war dibêjin batariya xwe lê bixê bi kûn saeqekê lê bidê Batarya wê çek şehin kevê tê de. Gelek niha kehreba li cem me zeîf e. Batarî nayêne şehnandin wextê ziwabî bin. Wextê batarî tê seqandin şahin dikarê bişehnînê. Gelek jê hene tên hemiyê bi haletê hinê ne. Yan batarî ziwabî ne yan jê batarya we kiliz girtiye. Ev meşakilê henê hemî dikarin bihelînin destê xwe bê werin cem me jî. Ya şahin meselen dikarin şahinekî dî biceribînin yan jê batarya xeyrî batariyê deynin ser şehnandî biceribînin. Û ya qaîde wextê qaîde meselen şikestî bê ew divê qaîde were bedilandin. Eva henê ev hela wê nîne nika li malê bizabtînin cem xwe. Û meşakilê tefandina cîhaza ev in yê meşakilê sivik. Tama meşakilê diyê giran hene yani nu meselen cîhaz şoridiye cîhaz hiştine şahin de heta sibehê bikûn kehrebe hatiye û çûye cîhaz deribandiye ji kehreba zêde kehreba kêm ev wextê etil dibê mal de hardware Vê canê ew divê cîhaz were vekirin û cîhaz were helavê mezênin çiye bi nûkaniyan bisalhînin ji ware. Lê meşakilê sivik yanî haliyen ev in tiştek dînî ne. Guhdarên delal em bi hêvî ne ku hewe hin sode girtî bê şiva şîretê ku Abdullah dayî xuya kirin û heta xeleka katî hûn bimînin di xêr û xweşî de.